Bibûneyê Roja Cîhanî ya Jinan ku di her roja 8 Adarê tê vejandin, çalakiyên cor bi cor li hundirî welêt li derve ji aliyê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve hatin li darxistin. Lê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD wekû her car rêgirî û asengî ji çalakiyê re durust kir û nehişt ku here serî. Bi taybet li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ku ew çalakî ji aliyê nivîzgeha Jinan di Enekesê de hatibû li darxistin. Di vê derbarê de Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyeke şermezariyê li ser kiryarên PYD ji nehiştina berdewambûna ahenga Qamişlo belav kir. Têde wiha hatiye. Bibûneyê Roja Cîhanî ya Jinan nivîzgeha Jinan di Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî ew roj bi darxistina aheng û festîvaleke cemawarî li bajarê Qamişlo li Kêlek yarîgehê vejand ku têde hejmarek ji kesayetiyên jin û siyasî li bajêr amade bûn û piştî dest bi festîvalê bistiran û lêliyên jinan hate kirin, dewriyek ji çekdarên PYD rêgirî li ahengê kir û nehişt ku here serî û gotinên xıyanetkirina serkirdeyên Enekesê ji kesên aheng birêxistin kirine re kirin. û gotinên xıyanetkirina serkirdeyên Enekesê arasteyê kesên aheng birêxistin kirine re kirin. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê di berdewamiya daxuyaniya xwe de kiryarên ku tirsê û terhîbê ji aliyê PYD ve şermezar kiriye ku iddiayên wan ku rê li çalakiyên Enekesê re vekiriye diyar dike û eşkere dike. Di dawiya daxuyaniya xwe de Emîndariya Giştî ya Enekesê tekez kiriye ku kiryarên wiha tu carî serkirde û cemawarê Enekesê ji rêya xwe nayên xwar û dê li ser projeya xwe ya niştimanî li Rojavayê Kurdistanê berdewam bin. Her wiha bang li gelê Kurd kiriye ku beşdariyê di hemû çalakiyên ku dê li meha Adarê werin darxistin bikin.